Abi son makinelere dağıtıyoruz bak ha. Li Tirkiye li gorî reqemên Enstitûya Statîstika Tirkiye Angotûyîkê rêjeya kesên bêkar sedan 13.4. Lê li gorî hin saziyên statîstikên serbixwe jî ev rêje sedan 20 tê diyar kirin. Li gorî van rêjeyan kêm zêde 16 milyonî zêdetir kes li Tirkiye bêkarin. Yên ku karekê jî dikin li ber kêm qezencê xwe wek bêkar dihesibînin. Hasan Koray bi xwe di nav kolanan da kerên kartol, gizêr û her wekî din difroşe. Ew dibêje ez vî karî dikim lê arastî ez bêkarim. Geçim zor. İnsanlara yazık. Ez demek dirêj kar gerdiyam. Min hiç karek peyda nekir. Ji ber wê jî min dest firotina wan kêrikan kir. Lê gewa ez qazanca xwe dinirim, nikarim bêjim ku min karek heye. Ji ber ku ez nikarim debara xwe bikim. Gewa ez derdûrê xwe dinirim, bi rastî gela kes wekî min e. Hikmet Çiftçi, çar zarokên wî heye. Hemû zarokê wî jî dixwînin. Ew bi xwe karê destgehdariyê dike. Lê piştî nexweşiya Covid-19 di karê wî da jî şikandinek çêbû. Ew dibêje min ser dezgeh tişt difrot. Ana ew jî ji destê min çû. Ne yapacak? Nasıl edecekler yani? Dê çi bikin, çawa bikin ez nizanim. Çine be bila tiştekî bikin ku rewşa me baş be. Nûketê destê xelkî da pare çinîne. Birsî û tênîne. Min ser wî dezgahên de tişt firotin. Lê nûket destûr nadane min ku ez dezgehê xwe vekim. Ez nûket çi bikim? Bişim diziya bikim? Li gorî lêkolîn û statîstîkan li Enqerê rêjeya bêkaran her ku diçe zêde dibe. Pispor sedema vî jî bi kêm cihkirina karkeran va dibestînin. Li ber vî jî gazîncên bêkariyê wek zor cî li Enqerê jî her ku diçe zêde dibe. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.